Pequena Meiroji, Bereketa Dew. Evji li ser hîla qise dikin. Berê mandrê de hatin gunda, xelkê şî dibir mandrê difrot, îja av dikirin nav. Ez bi werim canan di fîlmê Tirka de jî derbas dibim. Ewa jî li ser devê maleka feqîr in. Mêvanê malê diçinê, tasek devê wan heye, mêvan rûtinên lawiştiya xwe ra divê dayê mêvanê me dew dixwazin. Jinek hinekî av nava dew dixe, dide kurî wî dibe diçe didê, tê divê dayê we lê mêvan diêşin, bira carek din dew ji me ra bişîne. Jinik carek din tasa wan ya jî şûşa wan tije dike, law dibe diçe tê, divê wele dihên devê we pir xweş carek dinê jî. Law tê divê dayê divê ev devê me îro xe naxedin, ne mêvanê me şerm dikin bisekirin, ne devê me dixedin, divê law bereketa dew destî diya te de ye. Heta mêvan dew bixwazin devê me li hevdû sêde be. Belê ev jî li ser hîla tê gotinên, bi mînin xêr û xweşiyê.